Were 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 wey Ax lê wer Helîmê Jî nas kir. Tu dixwazî Xembar nas kê? Xembar Ebdê ez bi xwe xelkê bi esilê xwe ez xelkê Bakur im. Dik xweş çi ez xelkê Bakur im. Ez Seyîd im ez Batêrgizî me. Bê Cirmanî me ez karim bêjime te. Ez ji mala Evdî me. Me jiyana xwe tev de li Sûrî derbas kiriye. Emrê min îro wa giha ez karim bêjime te giha 42 sal e. Ev 18 sal e ez karê xwe di xizmeta hunerê de dikim. Yanî di rêya daweta de konser bê çi Newroz bê çi çi rengî bê em xizmeta vî miletî dikin û ez yanî weke tu bêjê bi navê grûpê Xembar Ebdî hatime naskirinê. Yanî ji vê pê ve ev jiyana mûlê ya hunerî derbas bûye û min ê stran hene, min ê kasêt hene. Were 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 wey Ax lê wer Helîmê Reşad û qurban min got Dekira sorê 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 Ax lê şale şîniyên Ez ê bêjim bi xelkê Cizîrê dev de tehlê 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 Ab xembarê Ebdî Şirîniyên Zozanê bi Hemed Elî Beg şîn bûneyên Reşadê delal de ji min û te were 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 lê wer Helîmî. Emrê min tu zanî her bi xwe biçûçik dikin yanî em ê bêjin 42 yanî ew bi xwe ez 38 e bes min çar sal de dît vê vê medê yew ke tu bêjî hinkî wilo bihabûn çêbû lê min engabot lê xist me got 42. Ti herî bêhtir herêma kîjan herêma reqsa kîjan herêma zanê bêjî yanî herêma ez bêjim yê tedî Kurdistan çar parçe ye û nava xwe de jî beh parçe parçe ye. Erê vêca ti herî bêhtir kiçê kîjan herêmê? Ez biraw ez bêhtir ke herêm ez xwe ji herêma koçera me Tirbespiyê niha jiyana xwe dibim. Yanî ê min bêhtir rengê min weke tu bêjî min dest pê kir min Tehsîn Taha guhdarî kir. Min li Kewîs Axa te min li Erdewan Zaxorî guhdarî kir. Min li Mihemed Arifê Cizerî yanî Hesenê Cizerî û ez bi xwe jî rengê min koçerî ye. Yanî min ê stranê koçerî hene. Û min ê yanî tu çi bersivê bibêjî dikarim ji bedîla te ve jî bidim bes kerem ke tu biaxive. Ke spas. Ne ez dixwazim ez jî pirsna bikim. Ez tişna mereq dikim. Belkî mêvanên me jî wilo mereq dikin. Em hozana sirf daweta dibînin. Ji me re stranê xweş dibêjin. Lê heqeten jî em jiyana wan nizanin ji ku dê hatine mesela ev çend sal e vî karê dikin. Em piştî wê jî mereq dikin. Te got te got ez ti herêma Tirbespiyê me. Ev çend sal e tu li daweta de lê dixî? Xwedê ji sala 2000ê ve va em ketine nozdehê de ji sala 2000 ve ez karê daweta dikim û min karê hunerî berî hingî jî dikir teban malbatê netişt. Em seyîd bûn malbatê weke tu bêjê diketin rêya me de digot eyb e û dawet ne lê yanî tiştekî fehş nekiriye heta ku men'a me dikirin û jiyana min Tirbespiyê derbas bû û weke tu bêjê ev 19 sal ez vî karê dikim sala 2000 ve dest karê hunerê kiriye. Hevalê ca niha li dawetê wekî te tê kîjan reqsa kurdî herî keyfa te jê tê me te dikare bêjî wela ez ê du saeta vê bêjim. Xwedê reqsa kurdî ger ez bêjim ez karim şere mîranî û koçerî bêtir rengê min e. Lê goxtê milet bixwazê û wextê şabaşa jî di reqsa mila de gelkî tên em hê dikarin bêtir dirêj bikin. Belê ev xweş bû. Were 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 lê wer Helîmê Zabê dînê min got xelkê devre tehlê lê min û Reşadê delal şîrînî. Helîm dibê ez wan nakim, ez wan nakim, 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 nakim. Lê ez wan nakim. Wî kirasî me birisî melûmî kitanî Lê li ber bejn û bala xwe nakim. Serê sîpanê xelatê berf û baostiyê Lê ez edar nakim. Zozanê bi Hemed Elî vekşîn bûne Lê Reşad û Dejûn û Min ê çî dî pirs bîye niha tu zanê dawetê mesela milet axle bîye wek te gotiye koçerî daweta de hemû bi kurdî dibêjin. Carna tu bi zimanê dî gava dî te bi erebî jî got. Yanî baş e ku em ho dawetê xwe de hemû zimana bêje an jî tu dibêjî hemo li tenê kurdî. Ê Xwedê heçî daweta kêf û şahî ye. Cimî'ê rengê mileta tên, yanî ereb jî tên û hemû tirk jî tên û faris jî tên. Êm ez xwe bi erebî jî dibêjim û ez çend stranê min ê sorî jî hene ez dibêjim. Yanî weke tu bêjî bi soranî jî ez dibêjim û bi zimanê behdînî jî ez dibêjim elhemdê Xwedê. Yanî tu bi çi zimanî bêjî wextê ku li ser masekî çiqa xwarin yanî zehf bê xweştir e. Ema tirşik tenê bê di pariyê xwe lêxî wê hinkî meda te bêşê. Min dîsa mesela tu tu zanê tu 18 sala vî karê dikê û bijê her keskê straneke dilê wî de heye. Strana ku herî keyfxweş tu lê dixê û lo tu pê bijê tu tu ji dilê xwe dibêjê kîjan e? Xwedê stran min ji dilê xwe min stranek taybet koçerî çêkir. Em teben min ser kesna çêkir û gelek hunermend jî niha dibêjin û di vê dê de taybet Camêrê bêhtir dibêje niha berber hezexî strana min dibêje kasêta min a 2010 e. Ew stranê koçeriya dibêjin delê dewlê de berxê babê milê de şûr û mertal girê de şer kete hewşê de kitê mêran erdê de dayî korê nemayê min ev stran yanî welê ku dibêjê min gelek stran hene lê ev bêhtir ez pê ez a min ser çi çêkiriya. Belê û wekî dî dawatê Ewropa çend sala tu li Ewropayê û dawatê Ewropa û yê yanî yê Kurdê Ewropa û yê welat ferqa wa çi çi ferqa wa ji cem te te dît? Xwedê ferqa wa min dît min pere tenê ferq dîtin. Yanî min pere yanî weke tu bêjî li welatê me te dît ne euro bû li vir euro bû ya di dûa xweşbûna wê tozê bêtir bû ya sisiya yanî li vê dê yanî ino ke dawet û ferqî Ev min dît ya yanî ya pirsa te ya dî jî te dibêje çend sal e? Sala 2013 de yekê Adarê ez gihame Gîsen. Yanî ev kete şeş salî de jiyana xwe li Ewropa derbas dikim. Tu bêriya çi dikê? Bêriya kîjan mesela bêriya çi dawatê welê dikê û li vê derê çi keyfa te jê re? Te gotî ji bilî pera. Ji bilî pera ê me tiştê em bîrî dikin welleh axa me ye yanî tu çi qas bê her siwarê xelkê paya ye. Em bêhtir yanî bi axa xwe ve girêdayî bûn û dera weke tu bêjî em dayîk bûbûn. Em bi wir ve girêdayî ne. Yanî ew toz û icac ku li wa gunda û li me digirt xweştir bû ji va mermerê vê dê. Bi rastî jî yanî em nav miletê xwe de bûn ema xweşiya Ewropa jî wextekî wê heye. Yanî taştê jî demekî wê heye firavîn jî û şîv jî. Em welê dibêjin yanî jiyan e. Te got ez ji Rojava me. Tirbespiyê ne yanî Tirbespiyê. Peki yê Bakurî, dawetê Bakurî û ferqa wê û yê Rojava heye an jî zaten miletê me yê wê derê eynî ye? Xwedê ferqa wê tey çend reqs ne we hene. Ê mevca tiştê ku di miletê me yê bakur de kêfan bêhtir jê tê reqsa wa ya kurmanciya mila û ev di hûn dibêjinê delîlo em dibêjin şêxanî. Yanî ev kêfa min gelkî ji va herdu reqsê were tê yanî bi zanebûn direqsin. Ê me tey di koçerî û mîranî ew lê ema ke reqsa kurmanciya mila û delîloa we bêhtir cida ye ji ya me xweştir e. Ez vê dibêjim ama wekî dî stran stran in. Ez ê çûme Mûşê Reşadê Delal Ez ê bêjim ji xema dilê min û te re berf û badên Belkî efwa xembarê Ebdî bêtî Ji hikûmetê, ji sosyalê coser lê ji hikûmetê. Ez ê çûme Mûşê la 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 Kekê Xurşîd berê xwe bidê Mûjdê berda berda. Zalmê efwan Reşad Video Zalmê dînê te dilê min dabî. Meskenê gulan û xeman û xetan û derdan. Aman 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 Ez ê bêjim tu mêrî ne camêrî. Ji bo çavê Reşad Video. Zehmetiyê. Te li dawata û li vê derê li Ewropa li xerîbî hûn dikişênin çi ne? Yanî dawatê Kurda zehmetî ku we diêşênin hûn pê aciz dibin. Xwedê em dawata aciz nabin tam yanî çê bimînin ev rê ne yanî otoban in yanî weke tu bêjî li cem e yanî tu çiqa çûba du saet bû me şam heft saet bû ema kelvêdê mesela carna mesela tu çê dawatekî heft saet heşt saet in ew ya rê hinkî îştirês e ema wekî dî xweş e yanî xweşî heye. Herî dawî tu dixwaze çi bêjî ji temaşevanê me yê YouTubeê re? Belkî ev cara ewil e wilo em bêjin pirseke wilo taybet em ji te dikin tiştnê halo. Me jî ji bo milet me got me bila milet em hevdû nas bikin û tu dixwaze herî dawî çi bêjî û xwestekê tê dawî? Xwestekê min ez gelek kêfxweş bûm ku min Reşad vîdeo nas kir, xortekî weke te delal û ya di dua ew bi xwe tu xitiyarî ez dibêjim xort. Ez vê jî dikarim bêjim te û ez Xembar Ebdê ez têm çavê bînerê te yek yek. Ez gelek kêfxweş im ku bi te nas kirî û çi kesê ser youtubê û ser heke facebooka te bê çi sayta te bê ez têm çavê te û ez gelek kêfxweş im bi xortekî weke te rihsivik ku xwe dikê mesele di di cihê baweriyê de û vê danostandinê axiftinê bi hunermenda re be bi çi kesî rê bê xortekî weke te mesele xwe da pêş ez têm çavê te û tu cihê rêz û îhtîramî û serkeftinê ji te dixwazim. Gelek spas mala te hezar carî ava û em jî gelek keyfxweş bûn û bi rastî jî gavarî te strana got em helandin û te her sax bê ez kal bûm ama dilêm kal nebû ez ji te re bê te her sax bê emir dirêj bê îşelah û ez hêvîdar im û heval vî dengê xwe ji wê dawetî dawetê xwe bikin û numara te jî wê em ê birin ewlo derbas bê îşelah hek kesê bixwaze em ê numara hevalê xwe em dawin ê birin niha hûn dibînin gelek spas ser çavat. Limê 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 Weyla li minê Mi dî ez xewna xwe de diketim ber xirênê mirinê Bî teqereqa bêrê hesinî xwelîka cebana danîne ser singa minê Minê ban dikir şêx û alimê vê dinê Hûn ê siwar bin don dilê berê xwe bidin maşarê Mûsilê mala xalê me Hesen babê Gulsinê O Hesen oy tu geral darê vê dinê Tu geral darê vê dinê Tu dizanê derdê xembarê Ebdî giran e û derdê mehbetê û derdê dilketinê Limê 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 Weyla li min ê Limê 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 Mi dî ez deynam serdarê derbestê Berê mi dane bajarê Mûsilê Mala xalê mi Hesen babê Gulsinê Min ê kefenê xwe vekir min ê devê xwe avêtî wê qirikê nawil avêtî li wê paxilê Heta dengê wî malakê gundê me newê nebêjê Kullu nefsin zaiqetul mewt Kuroya xembar kurê Ametullah wê paya bin ser rihê te yê şêrîn e du melek in memûr in bi emrê Rebê jorîn e. Jê re dibêjin min kir û nekîr e ka dost û aşiq û mereqliyê te û wînegerê te li vê dinyê kî ne û nekî ne. O xembaro malik wêran o destê te qut bû ji dinê. Destê te qut bû ji dinê te li dinya gewrik nema qetiye gotinê li me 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 weyla li min ê seb xatira YouTube'a biraderê me yê wînege Reşad Video ez têm çavê hemû bînerê wî û çi kesê li me guhdare bikê teban ev gotinê di min in gelek stran min gotine eva li vê dê hunermend dibêjin û deynin yanî strana ser navê xwe stranê min bi taybet YouTube de hene. Heke çi bi stranê kemançeyê min gotine, min çi koçerî û min çi şêxanî gotine, ez hêvî dikim ji cimîê hunermenda jî kes te'ba kesê dî winda neke û wênegerê me jî ser va tişta gerek bisekinin. Stêm çavê we. Were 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 were.